Aşiki û danayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Keymis Refîn, Dîn îman û xalîman her niştiman. Dîn îman û xalîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şêran, Ta bi xwîne şîn dikin tacê cîhan. Ta bi xwîne şîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Belê dem baş temaşevan û şopênerê Peyv TV. Di destpêkê de bi navê xwe û bi navê Yekêtiya Giştî ya Rojnamevan û Nivîskarê Kurd li Sûrê. Temaşevanên hêja heger ez bêjim pirtûka Birîna Jiyanê anku 19999 malik hûn ê yekser bibêjin lawikê Hacî ye. Ji ber wê yekê jî îro me xwest em wî bikin mîvanê bernama Zarîname da ku em zanyariyan bîtir li ser pirtûka wî û jiyana wî nas bikin. Lawikê Hacî ji Rojavayê Kurdistanê ye. Di sala 1968 de li bajarê Serêkaniyê ji dayik bûye. Ew xwedî gelek pirtûkan e û gelek kar û xebat kiriye, çi di warê wêjeya kurdî û erebî û çi jî di warê netewa kurdî de. Wî gelek çalakî li dar xistine, lê ew ne tenê helbestvan û nivîskar e, lê belê ew rojnamevan e jî. Em ê niha derbasî cem wî bibin. Îro mîvanê me ye. Mamoste tu bi xêr hatî. Zor spas. Destxweşiyê li te û li programê te û spasî bo stafê Peyv TV çi xwişk çi bira spasiya hemiya dikin ku ev delîvahan da me û em karibin şevêrkekê bi hev re derbas bikin û hindeke ronahî berdin ser pirtûka destana birîna jiyanê ku ku yanî li gor dûvçûna me ku ew yekemîn destana helbestî ya dirêj li ser astê cîhanê ye. Zor spas bo we. Spas ji bo te jî. Bêguman wê îro xeleka me dewlemend be ji ber ku bi rastî destana birîna jiyanê gelekî deng veda û em ê îro bi giranî jî li ser wê yekê rawestin. Lê destpêkê de dixwazim ji vê yekê de dest pê bikim mamoste. Berî çend rojan duyemîn sal li ser dagirgeriya Tirkiyê li ser Serê Kaniyê tu wek kesayetiyekî ji Serê Kaniyê hestên te çi bûn dema tu ew dîmen careke dîn dîtin? Mixabin yanî dizane jiyana me Kurda hemî bi derd û êş û kul derbas bûye. Bûye perçeke jiyana me yanî dikare bibêje bawer bike bûye weke tiştekî normal yanî ku em bêjin. Lê her domahiyê jî dimîne birîneke kwîr bi taybet jî ji bo zarokên Serêkaniyê û her wiha jî bo Kurdê me yê Rojava û domahiyê ji bo hemû Kurdekî kurdperwer ku ji zimanê xwe û ji miletê xwe û ji axa xwe hez dike. Birîneke kûr e lê mixabin em çi bêjin. Qedera me an jî em bêjin nervîna me Kurda ev e. Çavên dayikê me herdem bi rohndik bin, ji te re bêjim miletê me herdem melûl bi, her tûşî an jî raserî felaketên mezin bibe, êş û derdên mezin bibîne. Bawer bike yanî mijara serê kaniye yanî gelek carî birader tên ser vê xala han ez dibêjim ez hez dikim behsa serê kaniyê min re neyê kirin ji ber bawer bike nikarim ser serê kaniyê biştexilim. Bi rastî em jî aramiyê hem serê kaniyê û tevahiya Rojava Em aramî ji wan re dixwazin û hîvîdar in jiyaneke xweş û baştir be di pêşerojê de. Êdî Kurd êşegan û penaberiyê nebînin. Lê ev qedera me ye wekû te jî amaje pê kir. Baş e em bîtir birînên te jî venekin. Em vegerîn ser Pirtûka te li ser destana birîna jiyanê. Bi rastî dema ku merov dibêje birîna jiyanê nizanim ez bi xwe ew hesta bi min re çêdibe êşegek ji dilê min derdikeve bi rastî. Ji ber ku carna ereb dibêjin mektûb beyn min enwano. Îca pirsa min jî ew e çima te ev nav hilbijart? Bi rastî jî navekî gelekî xemgîn e û ya dîn Heger tu pirtûka xwe pêşî temaşevanan jî bikî, heger hazir e amade ye li cem te, belê te te xerîta Kurdistanê jî li ser daniye. Mebest Zanê Zanê xan berê jî şûreva vê xala han kir. Yanî ez çend geriyam ku ez karibim hevokekê an peyvekê jê bi jantir, jê bi êştir, jê bi şewattir ez bibînim li vê pirtûka han bikim. Bawer bik min nedîte ez mecbûr mam ku ez navê wê bikim birîna jiyanê. Birîna jiyanê yanî heya bi tabloya wê bi zanebûn hate kirin. Birîna jiyanê Kurdistanê wê ku li Kurdistanê jî jiyan dikin miletê me yê Kurd e. Eger em vegerin yanî roja xwe yî îro jiyana ku îro em tê de derbas dibin em dibînin miletê me çiqas raserî derd û êş û kula bûye çi li li Kurdistanê li herêma Rojava çi li Kurdistanê li herêma Başûr çi li herêma Bakur be çi ya Rojhilat be her kuştine her lêdane her zindane her derbideriyê her birçîbûne sermayê yanî ev e tiştê ku îro ro em wekû yanî dêdevan li ser demê li ser vê serdema han lê wexta ku mirov vegere jî em vedigerin dîroka xwe û ku em dîroka xwe dixwînin ji serdemê gotiya li gor ji derê ku ber destê me pêde dibûn heya roja îro felaket gelekî bi serê Kurda de hatine. Kurd tûşî gelek zehmetiya bûne. Yanî ka tiştê ku bi serê wan de hatiye bawer bike dibêje ew yasaya daristanê yanî qanûn el xab bi bi gelê Kurd re hatiye kirin. Ev e hemî jî ew kesê ku ev gavê han an jî ev kiryarê han ev efalê han ev emalê han ku bi serê Kurda de anîne yanî bo tiştekî gelekî pûç yanî mesele mijareke ji bo aboriyê ye an ji bo desthelatekê ye nizim ev yanî tawankariyên mirovayî yanî ev cenîdmêd însanî ku hate xuliqandin di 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 derheqê Kurda de mixabin ê bi vê yeka han jî Kurd gelekî êşiyane dayikê me Kurda gelek hêsir barandine gelek êş û derd dîtine yanî ez çiqasî ez mijûl bûm ku ez karibim navekî jê re peyda bikim ji wilo hîn bi êştir jî min nedîte ji ber vê yekê min navê kire birîna jiyanê û bi rastî jî di di jiyanê tevdî de wekû ku Kurd raserî êş û derda bûye tu milet raserî van êş û derdê han nebûye ji ber vê yekê min ev navê han jê re hilbijart û min kire navê wê birîna jiyanê. Belê mamoste wekû me niha tabloya pirtûka te jî dît rengê zer tîp hatine nivîsandin navê pirtûkê hatiye nivîsandin her wiha xerîta Kurdistanê jî bi wî rengî hatiye danîn. Tê gotin dibêje lawikê Hacî bîtir bal kişandiye li ser mala Berzanî ji ber ku ew dibînin rengê zer her partî ye. Ewa mixabin mixabin Zerîn Xan yanî her însanek ji xwe li gor nerîna xwe dibîne. Di tiştê buha de yanî ew tiştê herî giran ku îro ro pê tê dan û stendin û kar jî pê tê kirin zêr e. Wexta ku me bi rengê zêr nivîsandiye qet direk e yanî Kurdistana me bo me zêr e. Bo me Elmanya. Yanî pîroziyeke me jê re daniye. Min çi eleqeder bi meselê di siyasî neketiyê. Ez insanekî Kurd im. Ez eşkere li ser vir dibêjim yanî di riya kanala Peyv TV re ez mirovekî Kurd im, Kurdistanî me, min çi yanî layanê siyasî ez ne hevalê tu kesî me. Ez insanekî Kurd im bo Kurdayetiya xwe dikim. Her eger min mewqifekî helwîsteke siyasî jî ku ez bidim, ez wek insanekî Kurd dim, eger ez helbestekê binivîsînim an jî ez çi xebatê bikim, her di warê xwe yê Kurdayetiyê de ez dikim. Lê mixabin mejiyê miletê me ev e rengê zêr e lê ne rengê zer e. Eger rengê zer me nivîsandibana mesela eger partiyê û mesela Berzanî wan e min ê bi rengê zer binivîsanda, min bi rengê zêr nedinivîsand. Ji ber ku a wan zer e ne zêr e, yani ne rengê zêr e. Ê mejiyê me miletê me ev e yanî mixabin yanî çandeke seqet li def me pêde dibe yanî bibûrîne ez axaftinekê vir bêjim. Carna jê meselen karin jê em bûyereke wê li Kobanê çêbana an meselen serê kaniyê çêbana. Te behsa serê kaniyê dikir xelkê me Qamişlo digot ma Qamişlo ma ne û çima te behsa Qamişlo nekirî. Birayê min ana hedes serê kaniyê ez qala serê kaniyê dikim. Yanî hemû tiştê me têkilî hev dikin. Ez bi hêvî me yanî ji van mijarê han derkeve divê mirov ser û lore bi taybet jî texa me a ku xwe dibîne rewşenbîr yanî ew bêtir van mesalê han bêtir van mijarê han bûne yanî ez ez wan dibînim xwendevan in yanî ne rewşenbîr rewşenbîr asoyî gelekî fire ye yanî di van tiştê han de mijûl nabe lê piraniya wan xwendevan ew ji xwe çend gotina bi hevdû ve wekê ku dibêje pelçîm dike û ew jî bûne nivîskar û bûne helbestvan ser serê me û Mixabin pênûsên wan jî kirêkirî ne, zirneçî û daholê ji bo xêrî xwe lê dixînin. Ê meriv gotinkê dike her yek cayê li gora xwe, li gor mejiyê xwe, li gor asoyê xwe wê ji xwe re şirove bike. Birîna jiyanê û rengê zer û mersela yanî min rêz û hurmet bo malbata Barzanî heye. Însanên xwedî ked in, însanên xwedî qurbanî gelek dane. Bi sê şoreş li ser hevdû Dikarî bêje bi berî îtîfaqiya Sykes-Picot de ji sala 1970 de beramberî Împaratoriya Osmaniya re bûn û heya roja îro li kolanê ne û kar dikin û berevaniyê ji Kurda dikin. Min rêz û hurmet bo wan heye lê ez ne zurneçîm û ne dahulçîm e ji bo wan. Yanî gava ku mero carekê jî hate û mero berevanî an jî dîfa ji rastiyê kir, ev ya nayê wê yeka han ku îbadet li ferd li cem me yê, wê rojê min helbesteke bi zimanê erebî min nivîsand, Bi taybet jî ku miletê me bêtir bi zimanê kurdî mixabin. Yanî gelekî muzawadata ser serê me dikin çima em kurdî nanivîsînin, dema em kurdî nivîsînin xweşik naxwînin. Yanî ji daha yek lê dinere. Ê din hemî wilo dimînin. Em neçar dimînin ku bi erebiyê em ji wan re belav dikin da bêtir yan têgihiştinek çêbibe, bêtir bi axa xwe miletê xwe bê girêdan. Ez xweşik ser vê yeka han ştexilîm ji bo wan. Eca mixa min tedî babeta me û hevpeymîna me jî bi zimanê kurdî ye lê mixabin ew helbesta han a ku me nivîsandiye bi zimankî erebî yanî min ev yeka han yanî min xuyanê kirî yanî gava ku rewşenbîrê me ev bin û siyasetmedarê me ev bin û qaidê me jî ev bin dê rewşa me jî ev be. Ya ku îro ro ku em tê de û tiştê ku tê serê me yanî em mixabin yanî çi bêjim. Rast e. Mamoste te niha anî ziman di nav gotinên xwe de te got ez wan dibînim xwendevan ne rewşenbîr. Baş e çi çi ferq dibê yanî çi pêwîst e ta yek bibe rewşenbîr? Kesayetiya rewşenbîr berî her tiştî yê rewşenbîr însanekî bêlayan e. Axa xwe hildibijêre, miletê xwe hildibijêre, berjewendiya wan hildibijêre. Li haş xwe tune yê, li kesayetiya xwe nepirsiyê, li berjewendiyê xwe yê kesayetî nepirsiyê. Asoyî berfireyê di hemû biwanan de tê digê, ji ber ku ew e yê ku civatê diguhere, yê ku civatê pêş dixîne. Û berî heme tiştî jî Kesayetiyeke wêrek e, yanî mêrxas e. Yanî tu carî bîdavê an jî hesaba an jî boxê ji kesî nake. Wela wê tadil min bê, bo hinek berjewendiyên ê aborî bin yan jî bo wela ji bo postekê, pilekê bilind bibe, ew guh li van tiştê han nake. Yanî wê ha ji vê yeka han tune ye. Lê ew kesên ê nivîskar, ê xwendevan, wekû bi erebî dibêjin el-muteallimîn. Yanî evana Ew jî zanin binivîsînin. Lê weko ana me got tu karî bêje etebbalîn e û eshab wekê got bê ê mizmar ma ê zerdiçî ma zerdiçî tişmê ê wilo ne. Evana ji bo berjewendiyê xwe yî taybet kar dikin. Ji bo mifayê xwe yî taybet kar dikin evana. Di vir de ew dibine pişt û dibine ji xêrî xwe re li çepka dixînin heya got şaş in jî. Yanî tevî ku şaş in ne di warekî bi rast de ne jî lê her dimînin berevaniyê ji wan dikin û her wan pesnê wan didin. Yê rewşenbîr ne bi vî rengî ye. Yê rewşenbîr asoyî gelekî fire yê, jiyana xwe, malê xwe, Mêşkê xwe hemî terxan dike ji bo doza xwe yî pîroz. Doza me yî pîroz berî her tiştî nasnama me ye, zimanê me ye, heyîna me ye, doza me ye. Ev ê ye rewşenbîr. Cudahî gelekî navbera kesê rewşenbîr û kesê xwendevan de heye. Belê rast e. Baş e mamoste em vegerin li ser destana jiyanê. Bi rastî her carekê ez dibêjim destana jiyanê hêvî dikim ew pirtûk bi zûtirîn dem ez bawerim li vir jî hate belakirin yan tenê li Kurdistanê? Wellahî ez zane beşek jê çûyî roja Rojava yanî herêma me yê Rojava hindek hejmar mişandine bibûre. Hindek hejmar jî me hinartine yanî me şandiyê ji bo Elmanya bajarê Düsseldorf jin wê nêzîkî we jî bi. Li gor axaftinê îro divê bigê destê ku min bo wan şandiyê. Ev van sê roja em ê bidin xuyanê kirin. Ê ka li kû yê û ê ku bixwaze mesela hejmarê ji xwe re bibîne bistîne ew ê bigê destê wan. Bêguman em ê lê bigerin ji ber ku Bi rastî destana birîna jiyanê girîng e em lê bigerin. Lê Zor spas ser bijî. Belê mamoste, bêguman ev pirtûk tu gelekî pê de mijûl bûwe. Bi salan te wexta xwe dayêkê û dema xwe dayêkê te li tişt negeriyaye û te ev pirtûk heta kanibû çap bikira. Lê pirs ew e te ev fikre ji ku anî yanî hijmara yanî yek bibêje 19999 malik bi rastî hijmareke gelekî bilind e ne hijmareke kêm e. Ev fikre te ji ku anî ku tu pirtûkeke wiha binivîsînî bi hijmareke ewqas bilind? Zane Zarîn Xan yan ji bo temaşevanê me yê hêja jî ez dibêjim wekû destpêka ku ev proje han ku hate nivîsandin bi rastî ev ne yanî ne di hizra min de bû wekî ku dibêje yanî ne di ez pê raman nebûm pê mijûl nebûm lê helbesteke min wekû babeta helbestekê min dest pê kir. Yanî di projeyên te de tune bûn her wisa te dest pê kir û Li destpêkê yanî ez ji te re pê têm yanî şûrove dikim yanî li destpêka wê em li hîn li Rojavayê Kurdistanê bûn domahiya sala 2003 yanî dikarî bê heyva daha heyva yazda wê çaxê min dest pê kir. Ev e jî li ser êş û derd û kulê miletê me zehmetiya ku dibînin siyaseta bi qirêj ya ku ji aliyê rejîma Be'sa nejadperist ku bi ser serê miletê me de ku bi kar tê wekû derberînek yanî wekû tu bêje hestekî ez bînime ziman van êş û derdê han ez bidim xuyanêkirin. Lê çiqas min nivîsand domahiya wê nedihat. Ez giya nêzîkî 300 beytî yanî 300 malkî jî hîn ez tê de berdewam bûm. Babetê ez ji yanî wek ê got bêje bi çi rengî ew tiştê ku destpêkê hate nivîsandin hij got ez vegerim rabirdûyê Kurda. Yanî dîroka kurdî, kurda di serdemê xwe yî berê de ka çi bûn û îro ro çi halî de ne, em vegeriyan ji serdemê gotiya berî zayînê bi 3100 salî. 3100 sal berî zayînê dîrokeke gelekî dirêj e, tarîxa kurda baş tê de tê ziman. Ê di vir de wexta ku em ketin vê mijara han him bi him malka hevdû girt. Li li bajarê Serê Kaniyê muştere got berî serhildana Qamişlo serhildana me yê 12 Adarê ku li Kurdistanê li herêma me yê Rojava bi taybet jî ku li Qamişlo rûdanê wê dest pê kir. Wê çaxê min 1356 malik bû, 54 nizam ya tişkî wilo min nivîsandibû. Netîca kar ma karê me em jî ji aliyê Dezgehên wan ê ewlekarî bi rastî gelek fişar li ser me bû, neçar mam yanî min berê xwe da Kurdistanê herêma Başûr li wir jî min berdewamî da evê projehan gihîşte nêzîkî yanî 8500 9000 tişkî wilo yanî hejmarê malka çêbû. Hîn jî ew mijara ku ez bêjim meselen destaneke vî rengê han ya jî ez rîkorda a Destanên helbestî yê cîhanî bişkînim ew neketibû ber çikamiyanî ez tê di mijûl nebûm. Vê doma yê min xweste ez lê hay bûbûm destana Memûzîn heye çîroka Memûzîn ku Ehmedê Xanî nivîsandiye her wiha ez lê hay bûm ku helbestvanekî me jê din Ehmedê Palo ewî jî bi hejmareke baş yanî nivîsand nêzîkî 10,000 beyt ewî jî li nivîsandiyê bi zimanê Kurdî. Min xweste ku helbesta min ya yekem li ser astê Kurdistanê be ji ber ku ji ber xwe ve ez giya me vê hejmara han min hindeke dîvçûn kirin yanî wekê gotî ez min xwend biyalî wiyalî pirs vir de ez giyam heqetekê ku ez bigêjime 11,000 malik. Bi rastî dê dîwana min ya yekemîn be li ser astê Kurdistanê, li ser her çar perçeyê Kurdistanê. Ê hejmar me re gihîşte 12000 12000 tiştekî lê hîn jî Babil ber destê me hebûn. Ê mirovanê yanî tim wekê ku bêje xewnî wî fire ne. Ê min ez gihîştime vê helbesta vê yanî vê hejmara han ji malka Min xwest ez nas bikim ka dirêjtirîn destana helbestê ser astê cîhanê ka çi ye, hejmara wê çiqas e yê. Ê piştî min dûçûn têde kir ya Homîros derket 15000 malik e. 15000 malik jî lê ne bi sîstema a min e. Em ê behsa sîstema wê jî bikin. Ev ya Medîna bêna min û Homîros yani du 3000 beyt mayê, du 3000 malik mayê. Ez dê yani jimara wî bişkînim, rekorda wî ez ê bişkînim. Ê me dest pê kir yanî babet ji ber destê min bi rastî gelekî fire bûn. Taban bi zehmetî jî ew babetê han min pêde kirin ew jêderê han. Lê ez hingî hinde ez rişt bûm li ser meselê. Babet ji yarî û yarî û ez spasiya biraderekî me jî dikim. Ana wexir kirî Xwedê bi rehma xweşa bike Ismaîl Tahir Cengîr ew bû rêveberê pirtûkxana Bedirxaniya pirtûkxana Bedirxaniya jî bi rastî pirtûkxana mezin e ne bes li bajarê Duhokê li seranserî Kurdistanê dikarî bêje yekem pirtûkxana a mezin e gelek kitêb tê de ne. Camêr ew jî wekû jêder gelek ji bo min dabîn kirin. Wekû min ji te re got yanî hejmar nabêna min û Homîros li tişt nema babet jî ber destê me hene. Ê min dest pê kir ez gihîştime heya 16000 malik jî min ew jî jimara wê şikenan. Lê hîn jî babet ber destê me hebûn min got mazal ev yanî bi vî rengî han ez westiya me û ev karê han tev di min kiriye bela hejmara wê tiştekî baştir jî bi hîn jî wek ne got babet jî ber destê me hene em bêtir jî kesî ji bîr nekin. Çi kesê xwediyayê şoreşekê bi, çi yekî ku bi tenê mêrxasî kiribe, lehengî kiribe û li ser psîkolojiya me yê kurdî, li ser siruşta Kurdistanê, li ser zimanê kurdî, babet cûre û cûr in nav wê de. Ê bi me re gihîşte vê hejmarahan. Gelek pirs dihatin kirin yanî bo çi yanî 19999 malik ê malik tenê mayî yanî erê çima ne 20000 yanî reqemeke yanî ji hezar ji 19 tu çi bîsta çima yanî ê ew xwe jî yanî Me besteke me yî mezin ji vê mesela hene ya nebe li heq vê hejmara han sekinîn. Ew bi xwe jî nameke bi taybet bo gelê cîhanê ez te re bêjim û bi rengekî giştî bo raya giştî ya cîhanî û her wiha bo miletê me yî Kurd. Bo çi 19999 malikê, malikek tenê mayê, lawkê Hacî ev malka han nenivîsandiyê, mebesta wî jê çi ye? Ew ê kesê ku ca vê pirtûka han bixwîne her yek li gor asoyê xwe, li gor têgihiştina xwe ew ê şirove bike, wê bêje egera wê ev e lawkê Hacî nenivîsandî, yê din wê bê egera wê ev e lawkê Hacî nenivîsandî, nerîn wê gelekî yok ne gor ser bêne gotin. Ji ber vê yeke han jî divê yanî ew kesê ku ra ji pirtûkê ji destpêkê heya domahiyê bixwîne heya ku tê de bigihê ka mebesta me ji Vê malka sêwî go mayê go bibana 20000 me nekirî 20000 mebesteke me jê heyî nemek yanî namak ji bo gelê cîhanê ye ji bo raya giştî ya cîhanê ye ji bo miletê me ye yanî. Rast e. Ji xwe min ê niha gotibana ez dixwazim zûtirîn wext ev pirtûk bigê ber destê min da ku ez wetaya wê yekê tê bigim çima malikek bi tenê maye ku bibe 20000 û nehatiye nivîsandin. Dextorekî me ji zankoya Selahedî telefona min kir got mamosta law min got fermo got bira got ji bo Xwedê got ez ê dawetê ez ê te dawe bikim û zadekî mesela xwarinekê te biezimînim wê bê te han ez ê ji te re binivîsînim bike 20000 zehmet dikir henek dikir yanî ji re min jê re got min got doktor min got hal mesele ev e wilo wilo got ez tê digêm yanî got heye min jê hey bes em Em hingî dilxweş in û kêfa me tê ji vê yeka han jî em dixwazin tî mesela dan û standinekê bikin û pîroz bikin vê mijara han. Baş e, me gelekî li ser tabloya pirtûkê me axift û li ser hijmara wê me axift lê vê carê em dixwazin em hinekî têkevin naveroka pirtûkê jî. Wekû min li hevpeyvîneke te guhdar kir berî demekê Ez bawerim di di pirtûka di destana birîna jiyanê de hatiye nivîsandin. Tu dibêjî ku Newroz ne kawayê hesinkar çêkiriye. Tu dikarî hinekî ji bo me û ji bo temaşevanan şîrove bikî? Zanê yanî îro ro mixabin yanî gelek ji siyasetmedarê me jî. û ji rewşenbîrê me heya roja îro hîn ew tiştê ku dijmina li gor berjewendiya xwe nivîsandî ew dîroka ku danîne ew ew jî wê axaftina han dibêjin. Yanî te behsa yanî ez te re bêjim dijmin yanî ji kevin de û heya roja îro wexta ku em vegeriyane yanî bi taybet jî gotibê tu têkeve serdema îslamî û pêve tê bibîne bê kurd çi bi serê wan hatiye. Kurd her mane bin destad û her tûşî zehmetiya bûne û tûşî felaketa bûne. Di vir de yanî dijmin di biwarê leşkerî de şerê me kirine. Di biwarê civakî de şerê me kirine. Di warê konevanî de, siyasî de şerê me hatiye kirin. Di warê aborî de şerê me hatiye kirin. Ya gava ku tu dixwînî tu vê dîrokê dixwînî an jî tu li tiştê rewşenbîrê van mileta dinere ê ku Kurdistan dagîr kirine heya di warê çand û hunerê de şerê me kirine. Ji ber vê yekê me jî xwest em gelek xalan zelal bikin. Ewan bi hemû renga hewl dayê bes ku nasnama kurdî, heyîna kurdî li deverê şilû bikin. Kesayetiya kurd li deverê kêm bikin. Me jî wekû kesayetiyeke kurd me dît berpirsyariyeke sincî ye ku em jî berevaniyê ji miletê xwe bikin, ji dîroka xwe bikin, ji heyîna xwe bikin, ji nasnama xwe bikin. Mijara Newrozê yanî tiştê ku tê gotin û gelek cayî jê tîdî me şano ma şano dîtin û heya roja îro jî yanî berî demakê ji te re bêjim wekû projekê ji min re hat her yanî ew ji tî ji wan re mesela wekû helbestê ser binivîsînim eynê çîroka mesela Kawayê Hesenkar û Dehak û nizanim ya ev tiştê han tune ne yanî çîroka ku Ferdosî di şahnama xwe de aniye di şahnameyê de aniye ziman Çîrokeke jêr tê gotin efsane yanî ustûre ye. Ustûre jî ber mêşkê însan de nayê yanî dûrî xeyalê însan e. Di wir de hatiye boxta ku behsa Newrozê dike. Newroz bi çi rengî ku çêbûye. Melekek heye, ev melekê han yekî Aşûrî ye, navî Dehak e û mar ser pî wî şîn hatine û ew marê han birçî dibûn û diçû di zarokê de ê ji mesela ji miletê Kurd wan ya ji miletê dermandorê xwe digirtin û ew şerjê dikirin û mejiyê wan da wan mara yanî heya gotinî ji bo ku ew marî şê xwe jê neynin. Ya ve ne mantiqa. A din dibêje Kawayê Hesenkar yekê Hesenkarê bûyî serkirdê şoreşekê û împaratorî wek a Aşûriya a Nînewa hatiye rûxandin. Ya evê Hesenkar ji ji tunebûn ji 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 birçîbûna hesenkarî dike heya ku karibe jiyana xwe bi rê ve bibe. Dê çawa şoreşekê li dar xîne, dê çawa împaratoriyeke weke ya Aşûriya ku hevqesî bi seng beramberî împaratoriyê ê Fer'ûniya bû, beramberî împaratoriyê ê Romaniya ê Farisa yanî ev e tiştekî yanî ber mejiyê mero dinayê. Çîroka Newrozê, Newroz rastiyek e. Rûdaneke di nav Kurdistanê de hatiye kirin. Ev rûdana han serkirdê vê şoreşa han jê dibêjin Keyxisro. Keyxisro torinê Diyako yê. Diyako kalkê Keyxisro yê. Diyako bi xwe ewe yekemîn insan e yê ku bengehên Împaratoriya Mîdya damezrandiye. Erê di wekû di serdema Keyxisro de wilo berfireh nebûye, negihîştiye Azerbaycanê, negihîştiye heya ser Derya Spî, negihîştiye Derya Reş, negihîştiye ser Xelîcê Farisî wek noko lê ewî ev çîkahan damezrandibû. Torinî wexta ku rabû ser xwe, kesayetiyeke diyar e, zan xelk ê wexta ku diçû jina re diaxivî, xelkek dida dora xwe, xelkê zanî bê ev kî ye. Dû di yanî derfetên wî aborî hebûn, ji maleke mezin e. Ev yeke han berî zayînê bi 615 sala, berî zayînê bi 615 sala ew bi xwe wekû hêzên mîdya êrîşî Nînewa dike. Dermandorê Nînewa ji keleha wê dorpêç dike, pênc şeş meha li wir dimîne lê tûşî gelek ziyana dibe yanî xesaretê gelekî dibîne bi şûn de vedigere. Piştî sê sala bi 612 sala di bi 612 sal berî zayînê ew û Babiliya hevpeymanekê bi hevdû re çêdikin an jî hevbendiyekê bi hevdû re dikin mercê wan heye. Yanî tiştên aborî dibêje wekû çêlek, hesp, zêr yanî tiştên malê dinyayê eve dê bo Babiliya be lê serweriya konevanî yanî esiyade siyasiye dê bo Mîdya be. Her du miletan destê xwe dane hevdu û êrîşî Nînewa bi hev re êrîşî Nînewa kirine li bîstê yanî berî wê taban şer çêbûye, kuştin çêbûye, êrîş çêbûne lê li bîstê heyva Adarê bîstê heyva sisê. Sala 612 berî zayînê keyê Aşûriya ji ber ku yanî bindest bûn yanî şikestin keyê Aşûriya navî Besamtîxi kelehê dihêle û direve devera Heranê. Li wê deverê dimîne piştî ku Mîdî Keyxusro destê xwe datîne ser, baskê xwe ser vedigire, Keyxusro di xwe de difikire dibêje eger ev kesê kesayetiya han yanî keyê Aşûriya jî ne hindik împaratoriya Aşûriya ne hindik e û yanî derfetî wî hene dê rojeke bê dîsê hêzê xwe bide ser hevdu xwe bi hêz bixîn û êrîşî wan bike. Ji ber vê yekê serkirdekî xwe yê leşkerî serkirdekî xwe yê leşker dişîne bi dû de û li devera Heranê wî melekê han dikuje. Ya ew melekê han Ferdosî di cem xwe de navî kirî Dahak û xwe navî Besantîxe. Keyxusro navî kirî Kawayê Hesinkar. Yaw mar ma mar tune ne. Ev derew eve ye hemî me bes jê dîroka me şilû bikin li deverê ku xwe bidin xuyanê kirin ku ew xwedanê deverê ne. Belê rast e. Baş e agirê Newrozê dibêjin taban ev jî dîsa gotinek hawayê hesinkar kiriye. Vayê te jî çîrok bi rengekî din bihîstiye tu dibêjî Ne ne agirê Newrozê Zarîn Xan Zarîn Xan agirê Newrozê dirist e. Ji ber çi dirist e? Ew kesê ku êrîşî kelehê kirin didî mecmû yanî wek ku dibêje komzîk in grûp in. Ew kesê ku derbas bûn hundirê wê piştî ku yê keyê Aşûriya jê baz daye û hate rûxandin ew e wekû sembol an jî îşareta wan bû ji ber ku leşkerê wan î dermendor dora wan hene mizgîniyê bidin wan li ser dîwarê kelehê agir hilkirin û rojeke nû me hilat. A dinî rojê yanî saleke doyê yanî aheng pê hatiye kirin wekû rojan ew xwe navê wê roja nû ye. Yanî Newroz nû roj ew xwe nû rojê yanî Pêş ketî teqdîm û texîr tê çêbûyê, ew xwe Newroz yanî nûrojê, roja nû ye. Vî rengê hane. Agir jî ew ji wê çaxê li ser dîwarên kelehê hate dadan, ji hevdû re da xuyanêkirin ku Împaratoriya Aşûriya ya Nînewa hate rûxandin. Belê. Belê. Baş e mamoste em niha jî daxwaza helbestekê dikin. Lê berî ku em derbasî helbestê bibin em destxweşiyek taybet ji bo temaşevanên yên ku niha li me guhdar dikin û li me temaşe dikin û ji bo me dinivîsînin em jî spasiya we dikin. Gelek spas ji bo nivîsandinên we yên xweş, gotinên xweş. Em jî bi we kêfxweş in. Dikarî derbasî nav helbestê bibî te çi helbest ji bo me hazir kiriye em hêvî dikin ji pirtûka te ya nû be ji destana birîna jiyanê be. Wala ji birîna jiyanê zane Zarîn Xan ez ê li vir tiştekî ji we bidim xuyanê kirin. Birîna jiyanê ji 19999 marka wek me gotî tê tê bikarînan ew bi xwe jî rengê wê çarînî ne sîstema wê çarînî hatiye nivîsandin lê 52 çarîniyê destpêka wê ez te re bêjim serwa wê hinekî tê guhertin qafiya wê lê 19791 malik li ser yek weznê û li ser yek serwayê yanî ser yek kêşanê û ser yek serwê ser yek weznê û ser yek qafiyê yê. Ez ji wer hinekî ana ji destpêka yê bixwînim û piştre wek nekom ê berdewamiyê bidin babeta xwe. Baş, kerem bikin. Ew bi xwe jî yanî mirovekî derbider e û derd û êşê xwe ji bilbilekî re dibêje ew bilbil jî di hewdekê de ye. Hewdek jî ne warê bilbil e. Daristan warê bilbil e. Yanî kewdanek an jî rewşeke hevpişt di navbera herduka de heye. Ji ber vê yekê her yanî ew kesê derbider axaftinê wî arasteyî bilbil dike. Belê, kerem bikin. Bilbilê min dengê te pir naz û bi jan e. Bi dilşojî tu dixwînî li ser gulan e. Ji bîr neke ev dilê min derya xeman e. Hêviya min rizgar bibin ji bin destan e. Bilbilê min hewdeka te zîv û zêrîn e. Hêlîna te tacê mîran li rexsê wî ne. Tu nabîne ji xwe re war her jê bikîne. Erê bilbil warê bavan herdem şêrîn e. Ji hêsrên te diljar dibe demên jiyanê. Rewşa te jar ar berdide nava cîhanê. Tabloyeke pir bi şewat tîne meydanê. Di ber çavan derbas dike rencên zindanê. Istixwarim romî me ez di nav pêlên ar. Penaberim ji setema neyarên kedxwar, wêran kirin, şewitandin tev gund û bajar, bê buharim, kûr dinalim, rewşa min dijwar. Bi bawerî bilbilê min dibêjim cîhan, têne kuştin, talan dibin ji sedê salan, ji ezmanam nehatine bo çi ev ferman, li dîrokê çîroka Kurd birîna jiyan. Jiyanê mamoste. Bi rastî jî. Ez spas dikim. Ev e çend çarînî bûn ji destpêka pirtûkê me xwend ji we re. Em bi hêvî ne ku li gor dilê temaşevana û gor dilê guhdarê me be. Bêguman wê bi dilê wan be. Bi rastî jî balkêş e. Baş e mamoste em hinekî werin li ser kar û xebata ku te di jiyanê de jî kirî. Wekû me pêşî jî amaje pê kir Hem te di warê em bibêjin wêjeya kurdî û erebî û him jî di warê netewa kurdî de û him jî di warê ragihandinê de bi rastî tu kesekî dewlemendî bi fikr û ramanê xwe. Lê di sala 2001an de we Munteda Celadet Bedirxan damezrand. Mebesta we ji vê yekê çi bû? Bi rastî jî çîroka damezrandina Muntedaya Celadet Bedirxan ew bi xwe jî hesteke bêtir heza me ew bî ku em xizmeta çand û zimanê kurdî bikin û berevaniyê ji nasnama xwe bikin ji ber me dît bê yanî em tev de taybet jî kesên me yî Rojava didîtin ka bi çi rengî rejêma Sûriyeyê siyaseta ku digel me bi kar tanî bes ji bo ku karibe zimanê me tune bike. Yanî gihişte wî astê han heya şahiyê me qedexe dikirin, digotin hûn ê li dahol û zirnê xîne. Ji ber wexta ku ê hunermend dihat li sasê dixist û govend digerand û bi stranê kurdî got gotin, ew stranê han hestekî kurdî li cem miletê me diafirand. Ê dijmin jî vê yeka han didigiya, heya gihişte wî astê han ku şahiyê me qedexe kirin ku hunermend şahiyê me li dar xînin. Yê me ji me dîte wekû delîveyekê ye ku em karibin berevaniyê ji zimanê xwe bikin û bêtir heyîna xwe li deverê biçespînin. Bi ev bû yek jî bi li sala 2001 bû bi digel hindek biraderê me ku wek ez ji te re bêjim beyan jî pê derkete, navê me jî gol ser bûn. Xwedê jê razî be, Xwedî bi rehma xwe şa bike. Bi sê biraderê me jî çûne yanî Mişel Temo bû, Mihemed Emîn bavê Kawa bû. Biraderî me yê wekî din jî hene meselen ji wan re wilo dihat Merwan Uthman lê bêtir dihate xuyanêkirin bi Merwanê Telikê yanî vî rengî han dihate naskirin. Ew bî Zeredeşt Mihemed bî gelek bi dost û birader bûn. Wê çaxê ez jî wekû endamek Di vê komîta han de an jî di vê minteda han de ji wan kesê ku damezrandine. Endameke ji kesê ê ku ev minteda han damezrandine. Belê rast e. Mamoste Mamoste Derwîş em jî rêz û silavê xwe ji bo te bi rê dikin. Ew rê silavek taybet ji bo te bi rê dike mamoste tu çi dibêjî ji bo mamoste Derwîş? Derwîş Derwîş. Belê Derwîş Abdul Abdul Ezîz Derwîş Abdul Ezîz. Ha ez spasiya wî dikim biraderekî me yê hêjayê û çalakvanekî me yê him di warê mirovayetî de û him di warê xwe yê kurdayetî de Vayê hevalê me ser kontrolê komênta wî anîn ser şaşê jî. Min rêz û silav jê re heye û cihê şanaziyê ye ku kesayetiyeke wek wî mamosta dostê me yê û me danûstandin bi hevdû re kiriye birayekî me yî nêzîk e. Em ê dikin niha di rewşeke baş de bê dibê ji ber rewşa koronayê min nikaribû têkelî bikira. Wellahî em hêvîdar in ku hemû biraderên me dûrî vê nexweşiya han bin. Bi rastî jî ev ê nexweşiya han gelek kesên ezîz ji destê me birin. Wekû ez bêjim bi taybet jî yê got tadeke mezin ku li me hate Xwedê jê razî be Muhammed Elî Şakir hunermendekî me yê gelekî bi nav û deng e. Defînek bû rastî kinzek bû di nav destê me de. Ewî bi xwe jî ji bo birîna jiyanê nêzîkî li ser çar meqama tu zanî jî yanî her meqamek bi hezarê awaza ser tê danîn, milyonê awaza ser hatine danîn. Ey bi xwe jî wekû sîmfoniyekê jê re dirist kiriye. Û ez bi hêvî min jî ku li pêşerojê yanî derfetê me çê bin em jêr kar jî dikin ku em sîmfoniyê jî ji bo vê dastana han em dirust bikin. Nêzîkî 10 hunermenda jêr dixwaze karekî berfireyê gelek pere jî jê re lazim in. Ca ser rewşa me dimîne ka heya ku derîve destê me keve ku em karibin vî karê han jî vê gava han jî bavêjin. Her serkeftinê ji bo te dixwazim mamoste. Her spas malî ava be. Her wiha em dîsa vegerin li ser wek dibê dîroka te. Di 2006an de te Sentera Rewşenbîrî Niştîmanî Kurd li Duhokê we ava kir. Ev fikra we ji ku anî û kar û xebata we çi bû? Rastî yanî ev senterê han ku hat avekirin li cem me li Kurdistanê li herêma Başûr mixabin yanî bêtirê wan karê wan ber bi mijarê di aborînê mêşkê wan mêşkekî bazirganî ye kesayetiya Kurd nehatî gelek carî me ji wan digotin yanî kesayetiya Kurd biafirînin ku karibe ev kesayetiya han sibe berevaniyê zimanê xwe bike ji doza xwe bike li xwe xwedî derkeve yanî Avakirina însan, me avakirina însan ji wan dixwest. Ji ber vê yekê yanî di wî mecalê han de ev senterê han bi alîkar digel hindek biraderê me yî din bûn, Kurdê me yî başûr bûn bi taybet ez tenê wek negoyê ku ji nav Kurdê me yî Rojava nav wan de bîm. Camêra wan jî wekû nav yanî dixwestin ez nav wan de bim. Bi mêşkê me jî mesela ji xwe re bi kar bînin, ji asoyên me mifayê bibînin, sûdeyê bibînin. Em wekû endam yanî me ew navenda han jî wek newete dî me damezrand. Ez jî wekû endamek ji endamê wê ê destpêkê ku damezrandin. Taybet jî dîsa ser babetên me yî di rewşenbîrî bên, ser babetên me yî netewî bên. Gelek carî jê em ji te re bêjim jê divê mizgeft an jê mesela tedî semînar, muhadarat ma muhadarat dihatine dan li ser zimanê me, ser mecarê edeb, derîve me da kesayetiyên ku nû hatine karibin wan tiştê xwe bidin xuyanêkirin, xêrî wan jî dilêr bibin, ew jî mesela diriya zimanê xwe re çi helbest bi, çi stran bi, çi gotar bi, yanî heya tiştê şiwîkarî wan jî gelek yanî karê ku dihatin kirin ji vê yeka han ew e jê bêtir mêşkê wan vebe, bêtir yanî yanî Çi bidin ber xwe, doza xwe, zimanê xwe, nasnama xwe, li axa xwe bêtir xwedî derkevin. Ji ber ku insan çiqas têgihiştî be wilo bêtir bi axa xwe ve tê girêdan. Yê din bêtir mijarê wekî din dadikeve meselê di bazirganiyê û aboriyê û roja ku dibe zehmetî jî tibî berî hemî kesî jî weke çirê vedimirin û kesek nema wan dibîne. Rast e. Baş e mamoste her di 2012 de Te komeleyek bi navê Qamişlo ava kir, çêkir. Û ew komela we em bibêjin Kurdên min ji Rojavayê Kurdistanê yên ku li Başûrê Kurdistanê dimînin gelo we ta çi radayekê xizmetî wan penaberan kir? Dizane Zarîn Xan destpêka wexta ku miletê me meşext bû an jî penaber bû ber bi Başûrê Kurdistanê de li destpêkê ne rêxistinên mirovayetî nav wan de hebûn ne çi rêxistineke meselen xwedî ji wan re tune bû yanî heya bi di warê di ewlekariyê de Yanî destpêka wê ji ji te re bêjin ne polîs ne asayîş ne pêde nedibûn. Em wekû Kurdê Rojava nêzîkî me bûn. Em mucemekî me heye, kome yanî komeleke me heye. Jê dibêjin Komelgeha Qamîşlo. Em bi taybet hemû Kurdên Kurdistana herêma Rojava bûn. Wexta ku hatin miletê me ne. Em mecbûrê miletê xwe ne dema ku tengayê de bin, zehmetiyê de bin. Berpirseke sincî yê ku her yek me ji aliyê xwe de alîkariyê bi evî miletê han re bike heya ku ew jî karibin pêşiya xwe bibînin. Nêzîkê saleke yanî ev karê me berdewam kir alîkarî di nav vî miletê han de heya ku karê wan bi rêk û pêk hat û rêxistinên nîvdewletî hatin nav wan, yên mirovayetî hatin nav wan, esayîş çêbû, polîs çêbû, karê wan dirust bû. Em cema xwe da alî, me got mijar berfire bû û hejmara milet jî gelekî berfire bû, zêdî taqatê me bû, yanî zêdî derfetê me bû, em mane sekinî û li gor derfetê xwe, li gor tê yanî tiştê ku me karîbû, me ji bo miletê xwe me pêşkêş kir, cê şanaziyê jî bo me, lê mixabin yanî tev wan alîkariyê ku me pêşkêş jî dikir, lê dema ku me rewşa wan dît, bawer bike yanî. Rewşeke gelekî zehmet bû. Em bi zemîrê ûjdaniyên yanî ew ne got ê got dibêjin me xincer dixwar lê tişt destê me jî tune bû destê me jî kurt bû li gor derfetên xwe me alîkarî me ji wan re pêşkêş dikir yanî. Belê rast e. Destê we sax bê mala we ava bê. Spas dikim her bijî. Mamoste her wiha di 2014 da tu derbasî sendîka rojnamevanan bûyî li Kurdistanê. Û wekû em dizanin wisa bi esanî merov derbasî nav sendîkê nabe. Yanî ne her kes dikare derbasî nav sendîkê bibe. Gelo Lawikê Hacî wek rojnamevan derbasî bû? Zarîn Xan wekû malûme ez bêjim ev e 2004 ne 2014 li sala 2004 2004 bibûre min şaş 2004 yê min wexta ku ez derbasî sendîkê bûm û ew yanî nasnama wê ku dan me ez wekû endamkar yanî udu amil ji ber ku me li Rojava kovarek derdixist wekû rojnamevan yanî û min kovara Gulîzar li Kurdistanê li herêma me yê Rojava kovareke bi taybet ji bo zarokê min derdixist navê wê kovara Gulîzar ya zaroka Kurd bû. Ev jî hejmara wê yekê yê bi pîtê me yê latînî bûn. Sala du hezarî dest pê kir, neh hejmar jê derketine. Ev hindek hejmar jê ne. Ev ya a yekê wek me got. Eva din jî meselen hejmareke din e, ev ya ya şeşa yê. Ez te re bêjim eva han eva Gulîzar te ji bo zarokan ez bawer im daniye. Ev ya taybet ji bo cîhana zarokê bû, ne bi rengekî akademî jî bû. Yani ne wek pişûrê tu bêje ev mijarê ku tu dî li Li dibistanê gotê ji bo zaroka tên gotin ne wî rengî bû. Min bêtir bo cîhana zarokên nivîsand û piştî wê jî yanî me cejna zaroka Kurd jî me çêkir li sala 1950 ew berî kovarê jî bi taybet ew jî li dehê Nîsanê rojeke bo zaroka Kurd me gelek stran ji wan re tomar kirin. Gelek aheng me ji wan re darxistin li Serê Kaniyê, li Qamişlo. Bavê Manî yek ji wan kesê ku beşdar dibû, alîkar bû û kovara wan ê zanîn jî yanî ew jî di xizmet de bû. Eve nameke wan jî li cem me heye ji ber ku tidî gelek namên pîrozbahiyê ji me re hatin. Ji layanên siyasî, ji kovarên me, ji kesayetiyê me yê di rewşenbîr, çi helbestvan bin, çi rexnevan bin. Ev jî gelek nasname ma nas gelek namên pîrozbahiyê ew jî wê çaxê ji bo cejna zarokê Kurd dihatin ji me yan destê me cejna zaroka Kurd pîroz kirin. Bi taybet jî Xwedê ji wan razî be û cihê wan bihişt be. Seydayê Tîrê jî û Seydayê Keleş her duka jî helbesta wan jî helbestek li ser cejna zarokê çêkirine. Baweriya min de di hejmara zanîn de jî li kovara zanîn ya ku mamoste Ebdulbaqê Huseynî bavê Manî ku ewî li Rojava ku çap dikir melefekî baş di zanînê de hatiye xwarê ew jî ser cejna zarokê ştexilî yê û her du helbest jî tê de hatine xwarê yanî. Destê te û bavê manî sax be. Ew jî niha li me dikim her bijî. Ji bo wî jî û her kesekî ji bo me dinivîsîne. Zanê Zarîn Xan behsa bavê manî û kovara zarokê cejna zarokê bû. Mijareke hate bîra min wekû bêrhatinekê. Sala 1997 sala a siya bû ku me aheng çêkir li Qamişlo nêzîkê Quba Nîzamedîn wan bû. Tu zanî yanî em em in bi dûme de bû ew dezgehên ewlekariyê tê dûme de bûn qebîl nedikirin yanî em bin fişara de bûn. Min domahîkê ez çîrokê zêde dûdirêj nakim bavê manî vê meseleyan xweşik zanin. Dirincim bavê manî Jê tirsin dibê ka lawkê Hacî kî û li ku yê vir diwê di. Rabû telefona min kir. Bavê man ji wan dibêje dibê kesayetiya lawkê Hacî kesayetîk diyar e û hûn tev jî dizanin ma dezgehê we niya ewlekarî wî nas dikin. Ma ez ne li cem we dişixulim way hûn wî nas dikin û her ne bi cem wî di. Rabû ca telefona min kir got mamosta lawik min got kerem ke goya got bine got ji got em in dewlê yê û ji wezareta teqafa yani weke lijneke muştereke û emnil qewmî. Ev her sîne bê wê bên hayê te ji te hebe. Gorim got min çayê min ji me hebe bavê manî. Ne çiya hêz berê xwe bidim çiya û pêşmerge parastina min bikin. Serê kaniyê û û ji xanî ma xaniya pêvtine. Hema kengî hatin emrê me ji Xwedê re. Ji girtinê pêvtine, girtin û lêxistine. Heger em sax man mê veger, em sax neman jî em çûn ma zê çi bikim yanî. Xwedê jî bêratinek bû navbêna min û bavê manî çêbû. Wî telefon kir digot hayê te ji te hebe. Kerem ke. Halê me kekê Nîzar dibêje em rêz û silavê xwe ji bo wî bi rê dikin. Dibêje mamoste tu nabînî helbestên klasîk di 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 wextê me niha de di zemanê me niha de em bibêjin hem gelek dibêjin dem yanî dema wê nemayê kes nema helbestên wiha gelekî bala xwe didê kê. Tu ji bo vê yekê çi dibêjî? Zanê her yek di baweriya min de hezkirineke wî ji tiştekî re heye. Her hinek jê ji beşekê hez dikin. Îro ro dema ku tu bê ew kesê ku helbesta klasîk dinivîsînin û yan jî ew xwendevanên helbesta klasîk wata ku dibêjin dibê helbesta nûjen ava ku bi nav dikin helbesta nûjen ew ne helbest e. Yanî ji ber ku ne tu sîstem jê re tune yê. Bêtir li pêşiya ê nivîskar bêtir feyên bêtir li rehetiyê hatiye gerandin. Yanî îro dema wexta got radijê qelemê dibê 118 em li lêkdan 80 bikin tê bihesibîne mêşkê te tê şolandin. Lê dema got raja alî hez bê hema got li ber xwedê tê 18 li 80 xîne eve jimare date her yek rewşeke wî heye. Belê rast e. Bêtir yanî helbesta klasîk Beşê beşê herî zehmet berî beşê herî zehmet di nav wêjeyê de helbesta a resen e. Helbesta resen ne heme kes kare binivîsîne. Helbestvanê ku helbesta resen dinivîsîne kare romanê ji te re binivîsîne, kare çîrokê ji te re binivîsîne, kare gotara deyne. Lê ê ku gotarê dinivîsîne û ê ku çîrokê dinivîsîne û ê ku romanê dinivîsîne ew nikare helbestê binivîsîne. Ji ber ku mercê wê hene û girêdanê wê hene. Ev e bêtir senga Miletê me di buwarê ziman de dixuyanê kirin. Kes beraqa nebêje ne wexta helbesta klasîk e. Helbesta klasîk çi ye? Helbesta klasîk eger ku bi naveroka xwe klasîk be ew helbesta klasîk e. Helbesta klasîk ne ji rengê xwe yê endezyarî ye ku qafî û wezna wê hebe. Na ne ev e. Gelek jê em helbesta dixwînin helbesta nûjen yanî ne qafî jê re heye ne wezn jê re heye. Gam dema ku tu dixwînî tu dibînî ku helbesteke klasîk e. Naveroka wê hemî klasîk e. Wêneyê wên hemû klasîk e. Peyvê ku bi kar anîne hemî klasîk e. Bayê min ev helbesta klasîk e. Ne ew helbesta ku bi qafî û wezn hatiye nivîsandin ku klasîk e. Ne. Belê mamoste. Bir tiştê me em bi rengekî şaş tê de gihane. Min rêz û hurmet bo nerîna wî heye lê di baweriya min de her tiştek Ez te re bêjim çi dibêjin çi reseniya wê heye, asaleta wê heye. Eger mirov ji asaletê dûr ket ev ê dî ji ber xwe here. Hebûn wê du pirs danîbûn. Ya duwem ew dibêje helbestvanên ku ku bi şêwayê klasîk datînin. Aya dikaribûn bigihandana astên bilind? Domahîkê domahîkê dengê te hat birîn ez nizanim ez gem heya astê bilind û hew. Îro ez bawerim li ser şaşê jî hate danîn tu dikarî bixwînî ew dibêje helbestvanên ku bi şêwayê klasîkî datîne dikaribûn bigihandana astên bilind ew helbestên ku Ez vê berseva han ez ê bêjim ne ne roja îro Bira çîroka Mem û Zîn, helbesta Mem û Zîn ya helbestiya Ehmedê Xanê bixwînin, ew ê wê çaxê têd bigên bê helbesta kurdî ya resen bi wezn û qafiye bê ka astê wê heya kîjan pêkê ye. Helbesta kurdî ew kesê helbestvan ku binivîsîne, gelek helbest hene, helbestvan hene ku nivîsînin, pirtûk derxistine, mixabin yanî ji ber wan jî vi dibêjin helbest li ber mirinê ye. Yanî îro dema romanê, dema kurteçîrokê, dema helbesta nîxwazê nemayê dema helbesta ava klasîk li ber mirinê. Ji ber çi? Ji ber ku gelek jê bi dest bi helbestê kirine û ew bi xwe yanî ne di warê zimanê xwe de ne dewlemend in, ne kesên têgihiştî ne, ne kesên rewşenbîr in. Helbestin lawaz datîn ji ber vê yekê ew dibînin ku helbest li ber mirinê ye ne bi vî rengê hanê. Helbesta kurdî gelekî dewlemend e, zimanê kurdî gelekî dewlemend e. Gelek helbestên di bi astekî herî bilind hatine nivîsandin, kêm kêm ku li ser rê jiyanê ku karibin bi astê wan ku binivîsînin. Ez naxwazim yanî vê yeka han bêjim, ez ê piçekî li ser birîna jiyanê ez ê vegerim li ser. Îro ro birîna jiyanê ew min çend malik ji we re jê xwendin. Lê sîstema pirtûka birîna jiyanê ku hatiye nivîsandin ew bi xwe çar çikayî hatiye nivîsandin. Xweşik bala xwe bidêne. Rubaiyat in. Ev rubaiyatê han li ser yek weznê û li ser yek qafiyeyê. Ji berî ku rubaiyat li ser yek weznê û ser yek qafiyeyê bijî, tê beş bala xwe bidêyê li xet li çikayê binere her malikek ev e malik wilo tê xwendin. Her yek jî her beytek hatiye belavkirin ser sê beşa. Yanî wekê ku dibêje setir. Hatiye teqsîmkirin ser sê şetran. Ev jî sîstemeke gelekî zehmet e. Hemî nivîskar nikarin bi vî rengî han binivîsînin û piştî dîvçûna me yanî ev e ez karim bêjim di astê din ji roja ku mirovan çêbûye heya roja îro di biwarê helbestê de ku helbest nivîsandine bi vê sîstema han nehatiye nivîsandin, kesî ne nivîsandî û ez bawerim jî kes nikare vê sîstema han bi kar bîne û hinde hejmar malik li ser vê sîstema han jî bi cî bike. Rast e, destên te sax bin mamoste, pênûsa te her sax bê. Her sax bê, spas zor spas. Em werin ser pirtûkên te, ez bawerim te gelek pirtûk hene û Te bîtirê wan jî li Rojavayê Kurdistanê te çap kirine û di navaroka pirtûkên te de bîtir tu behsa rewşa Kurdan dikî, êşega Kurdan dikî. Gelo ewqas ji bo te asan bû li Sûrê yanî tu bikaribî çap bikî ew pirtûkana? Eger erê, eger na astengiyên te dîtin çi bûn? Tu carî ji aliyê rejîma Sûrê de tu hatî berçavkirin? Zarîn Xan li Rojavayê Kurdistanê wekû berî ana me amaje da zimanê me qedexe bû, ne navendê me yê rewşenbîrî hebû, ne qutabxanê me hebûn. Fişareke gelekî mezin, siyaseteke gelekî qirêj derbarî Kurda de dihate bikaranîn ji aliyê rejêma Sûriyeyê bi serkirdayetiya Parta Bata Basa Nejadperist. Li vir li Rojavayê Kurdistanê li Min du pirtûk li wir çap kir û tevî ev kovara Gulîzar jî me li wir dihate çapkirin ku ne hejmar jê derket. Berdewam kir nêzîkî du sala. Pirtûka min yekem li sala 1996 a bi navê Şehmerûz hate çapkirin. Ev Şamê hate çapkirin ev pirtûka hane. Li sala 1996 a bû. Helbestin ew jî helbestên cûrecûr in. Yê netewî ne, yê konevanî ne, wekî gotî bê siyasî ne, ê evînî ne. Zimanê me yê kurdî hatiye nivîsandin bi pîtê me yê latînî ne. Ev e pirtûka me yê dudayê li sala 1999 hate çapkirin. Bi navê wiha ji dîrokê re dinivîsînim. Ez spasiya bavê Manî dikim, mamoste Ebdulbaqî Huseynî. Piştî min berhev kir û min hazir kir dîzayna wê, min da destê wî û ewî diriya xwe re ev pirtûka han bo min çap kir. Ez spasiya wî gelekî dikim. Piştî wê em rûdanên serhildana me yê 12 Adarê ku li Kurdistan li herêma me yê Rojava ku çêbû, min berê xwe da Kurdistan herêma me yê Başûr ku îro ro em Tu jî yek ji wê serhildanê bûyî mamoste. Te çawa karibûyî ji ji Rojavayê Kurdistanê derketayî? Yanî wek ku em dizanin her kes gelek kesên di wên demê de yên ku em bibêjin yanî rola wan di wê yekê de hebû hatin binçavkirin. Gelo tu jî yek ji wan kesan bûyî ji aliyê rejîma Sûrê de? Zerîn Xan, dizane Birader hemî tê digên û hemî kesayetiya me nas dikin yanî di wê çaxê de ez gelekî beşdarî vê mijara han bûm û wê çaxê jê digotin Şebeket el Exbar el Kurdiye KNN li Holenda bû di baweriya min de navê biraderê me Cuma yê ewî li wir ew çika han birêve dibir çi rûdanê ku çê dibûn me ewana hemî dan ser hevdu û min jê re birê dikir û dihate belavkirin di riya wî rê da ku em bêtir dengê xwe bigihînin miletê din, em bigihînin raya cîhanî. Bi taybet jî ez dixwazim vir ez xalekê bêjim, yanî heya ji min re got camêr sax e û dibêjî ku wana me guhdarî dike, ji min re gote ku navekî yanî ne navê xwe yî durist. Têdî wek ku dibêjin Ereb got dibêjin navekî wehmî yanî ji me re bişîne wî navê han min got ez vê yeka han ser xwe qebûl nakim. Ez ê bi navê xwe yê rast bêjim ku bêtir cê baweriyê be ev kesê han heyê sax e û li filan deverê û van axaftiya han dibêje. Min bi navê lawkê Hacî ev tiştê han ji wan re dihinart yanî û min salix digandin destê wan. Yani dema ku ez lawkê Hacî rast e ne navê min î dirust e lê navê min î ku ez pê hatim naskirin di kolana siyasî û kolana a rewşenbîrî de di nav miletê me de û her wiha jî eger em in dewlê bana yan muxaberat bana yan jî em in siyasî wan got hatin devê deriyê me dixistin dema ku ez dixwestim nedigotin kanî Mihemed Taha digotin kanî lawkê Hacî ewan jî her wî navê han ba min dikir. Ê navê min ser û suretê me heqûyaniyê bûn. Min karekî baş kir wê demahan. Di baweriya min de tê bîra me televîzyonek hebû jê digot musteqil e camêrek jê digot Ehmed El Haşimî ewî jî programek diqediman. Heya ana jî navê programa wî tê bîra me Etteheddiyat Letî Tuwacih Sûriye Daxiliyen we Xariciyen. Ji yekî digot Seîd Teqî Sûrî bû û yekî din navî Mîxaîl bû Tirkman bû li xelkê ê Libnanê wan bû. Evana jî behsa van rûdana dikirin. Ez ji malê telefonê bi wan re iştexilîm. Roja sisiya bû telefon yani bi amil sidfê bi wan re li hevdû hat em derbasî çikê bûn. Min bi rengekî tund yanî bi rengekî dijwar min şerê rejîma Sûriyeyê kir. Min zanîbû yanî çika min nema yanî xêra min nema ku ez deverê bimînim. Berî wê ji birader dihatin cem min xwe bide alî navê te xuyanê navê te bela dibi vayê zarokê 15 salî digirin derman dorê te cîran ma cîran wan giş hatin yanî wan digirin yanî ê te qasî ji te tirsin te nagirin wê derbekê cîkî li te xînin bi seyarakê an serserîkî bixînin yanî te naxin tu nakeve ber mesela kurdayetiyê ji bo ku meselê mijarê siyasî jî vemrînin. Ê piştî ev hevpeyvîna han ku min bi Musteqilê re kir, kanaleke erebî û lîbî bû dibêjin. Ez neçar bûm yanî min lê xist ez çûma Amûdê. Ez çûm min adîne yanî adîne bi şev bû bê zû saet teqrîben dor 9:30 10 bû hatin pirsa min kirin. Kanî û gotin wela ne malê derketî em nizan bê ka ku çûyê. Saet 11:30 mudahema dirist çêbû mal teftîş kirin. Telefona min kirin ku hal mesele bi xwedê ji Amûdê cama bazda didê û Meselkî me yê Kurdî heye yanî pindeke me yê Kurdî heye dibê rev jî nîvê mêraniyê ye. Ê gotî got rev jî nema karibe birevê jî yekcar ji qudûm dikeve zilamtî jî pê namîne. Ê me baş ma xwe xelas kir. Em em karîbû bireviyana yanî. Erê rast e. Baş e mamoste em hêdî hêdî berve dawiya bernamê diçin. Lê min dixwest zanibim gelo lawikê Hacî xwe dibînê rojnamevan? Bi rastî yanî mesela rojnamevaniyê em di karê xwe de me texsîr nekiriye ewe jî wek nego navekî me heye û birader hemî me dinasin ev serê 16 17 sala em di warê rojnamevaniyê de ne lê wekû rojnamevan bawer bik heyan em xwe nedîtiye rojnamevan ji ber ku rojnamevanî bêtir min dîtiye kareke ez bikim ku ez karibim bêtir pê jiyana rojane ya zarokê xwe derbas bikim lê di warê nivîsandin va nivîsandinê jî de em hewl didin ku em bibin helbestvan û em karibin derd û êşê miletê xwe bêjin. Heya roja îro jî em xwe nabînin helbestvan lê em hewl didin ku em karibin bi rengek ji renga em vê pesnahan wergirin ji miletê xwe cê şanaziyê ji min re ku rok ji roja miletê me şahidebûnê bidin ku Lawkê Hacî helbestvanekî Kurd bû ji bo miletê xwe êş û azarê wan ew jî neynikek bû ji neynikên miletê xwe ku karîbû derdê wan bigiyandana dermandorê xwe bigiyandana miletên derve ê ji miletên dikarî jî ê cîhanî miletên biyanî wan dengek ew jî da bi rengekî ji renga xizmeta pirtûkxana Kurdî kir, xizmeta zimanê Kurdî kir, xizmeta hunera Kurdî kiriye. Ev jî xewneke me ye. Em nizanin yanî ka domahîkê dê miletê me bi çi rengê wê me binirxîne, ev mîne ser wijdanê wan. Belê her serkeftî bî û temendirêj bî mamoste. Em vegerin ser destana birîna jiyanê. Gelo wê were wergerandin bi zimanê erebî? Dizane Zarîn Xan ana yanî îro ro em li berê nom kar dikin ku em vê pirtûka han di Guinness de tomar bikin. Ji ber ku ji heqê me yê me rekordê yên cîhanî me şkenandine. Wek dibê em ê werin ser wê babetê. Erê ji ber vê yeka han dizane her du xal bi hevdu ve girêdayî ne. Yanî tiştekî gelekî normal e ku ez sibe ez vê pirtûka han bidim destê biraderekî ku bi zimanê kurdî û erebî tê digê ez jê re bêjim wergerîn. Ev e yanî tu tu senga wê tîne xwarê. Hemû kes çiyekî ku perî wî hebe kari vê pirtûka an ji xwe re karibe wergerîne zimanê îngilîzî, kari wergerîne yê ferensî ti giringiya xwe nade. Lê îro ro dema ku bê tomarkirin di pirtûka Guinness de û deriya vê dezgehê han re dezgeheke cîhanî ye yanî ne hindik e, deriya wê re ev e mijareke business li cem wan weke we tu bêje bazirganiyê dema ku ew vê pirtûka han wergerînin bi kêmasî dê wergerînin ne deh zimanên cîhanî wê çaxê nêzîkî milyon milyon nîvek pirtûk wê jê bê çapkirin bi hinde ziman sengekê dide zimanê kurdî û wê çaxê zimanê kurdî jî bi bi xurtayî û bi sengeke giran li dergehê cîhanê. zimanê ê cîhanî dixîne. Ji ber vê yekê ez naxwazim ez wekû kesayetî bidim biraderna ku wergerîn zimanê erebî an yê tirkî yan yê farisî yan yê îngilîzî me hiştiye ji mebesteke pîroz re. Ez dixwazim gaveke din bavêjim ne ji bo ku navê Lawkê Hacî têkeve pirtûka Guinness an ji bo nav û dengê dinyayê ne ebeden yanî ev xewna han li cem tune yê ya min bêtir ew e ku em karibin tevî ku îro ro em bindest in me serweriya serwerî tune yê me em welatê me tune yê em bin desta de ne lê tev wê yekê han jî em karibin zimanê kurdî bikin zimanekê cîhanî. Yani mebesta min jê ev e bi rastî. Rast e. Tu her bijî mamoste. Te hewel daye di mewsûa Guinness de tu pirtûka xwe binivîsî. Te serî li wan da. Me hindeke peywendî bi biraderna kirine. Mixabin yani ev zimanê îngilîzî nizanim. Te dê hindeke jê va tişma tişta tê nayên li ser xwe yani xwe gelekî xwe li xwe jor dibîn. Ez di zimanê îngilîzî de nagêm û du dev xaçirêkên van mijarên han jî ez tê de nagêm. Lê biraderin hene me peywendî bi wan re kiriye. Me gotiye me wekû yanî naveroka wê ka çi ye. Me tişteke ser nivîsandiye bi vî rengî bi vî rengî bi vî rengî ye babeta wê ev e. Hûn karibin di riya xwe re danûstandinê bi Guinness re bikin. Eger bê û kontak ku bê kirin, eger çawa kontak ku bê kirin ji mafê me ye ji ber ku mercê me bi cî hatiye wekû hejmar em pêşiya tev dane, wekû naverok yê wan bêtir estûre ne, ya me rastiyeke me ser dîroka xwe gotiye, ser êşa miletê xwe me gotiye, a din jî bi sîstema xwe jî em li pêşiya tev dane. Yanî dizane dem te got, caran jî te gotî saeteke saetek gelekî kêm e zarîn xan, du saet jî kêm e gava ku em tê de biştexilin. Ev e bi sîstema xwe jî wek ku got li pêşiya yanî kesî bi vî rengî ha nenivîsandiye, bi hejmarê jî me rekord şikenandiye. Yanî heme merc bi kar hatine ku ji mafê me yê ku ev pirtûka han di Guinness de bê tomarkirin. Belê, hêvîdarim zûtirîn dem bête nivîsandin di Spas dikim Malî ava be spas ser bijî. Mamoste em ê bernama xwe bi helbesteke te bi dawî bikin heger tu amade bî. Wellahî em karibin helbestekê ji we re bixwînin. Eca Tu bo çi tu? Her tişt têne guhertin. Her tişt têne guhertin, her tişt hatin guhertin, lê tu weke xwe mayî. Di Quranê tê gotin, Xwedan guhertinê dike, ew bi xwe nayê guhertin. Eger tu jî Xweda yî, xweş dizanim ne wa yî, lê tu weke xwe mayî. Buhar ji demên salê, xemla çiya û malê, ne wek hev tên her carê. Carna jê bi bêhnek xweş, carna jê dibe arî. Sergeşt ma min nas nekir, raman ji hev perçe kir. Tij pê nayê, tij jê nayê. Wisan rolek buhayî, tu ne kevir û tebayî, lê tu weke xwe mayî. Stêrkên te pir geş in, yek ta çar pê serxweş in, di mijin û dinoşin, bi pîlan û her hawî, dem bi tevan xuyayî, lê tu weke xwe mayî. Tu her bijî. Rastî hestên te taybet in û xweş in. Ez spas dikim Malî ava bi tev sax bî. Mamoste di dawiyê de tu tiştekî dixwazî ji bo temaşevanan bibêjî? Wele yanî daxwaza min ji taxa me yê rewşenbîr, ji miletê me yê normal, ji siyasetmedarê me, ji ew kesên ku xwe dibînin ser kirdê me ne, lê êşa miletê xwe xwedî derkevin. Eger îro ro hindek mifa an jî sûdeyên berwext bi destê xwe ve anîne, evana dê winda bibin û ji bo wan namîne. Ya serekî ya resen ew e tu berevaniyê ji doza xwe bike û tu zimanê xwe yî dayikê pêş bixîne û lê xwedî derkeve û tu li rewşenbîrê xwe xwedî derkeve, çi hunermend bin, çi nivîskar bin, çi helbestvan bin, ev kes in ê gon civatê diguherin, siyasetmedar civatê naguherin. Û ez hêvîdar im ew pênûsên ku bûne zirne û daholçî ji bo xê layanên taybet, ji bo berjewendiyê xwe yî taybet jî ji vê rêkahan vegerin. Doza me dozeke pîroz e, divê em li doza xwe xwedî derkevin. Eger em xwedî dernekevin di roja îro de, li pêşerojê jî em dê her bimîne kolê xelkê. Wa spas. Mebesta te dibe nivîskar pênûsa xwe azad bikin. Ne girêdayî bin bi belê rast e. Baş e gelekî spas mamoste helbestvan û nivîskarê Kurd ji Dihokê tu bi me re bûyî. Gelek spas ji bo te. Her wiha di dawiyê de bi navê xwe û bi navê nivîsk bi navê Yeketiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrê him bi xêrhatina te dikim mamoste û him jî destxweşiyek taybet ji bo hevalên me yên li ser kontrolê ku îşev bi me re mandî bûn, mamoste Ebdulbaqî Huseynî, Smaîl Derwîş, bi me re mandî bûn, îşev bi me re bûn. Her wiha ji bo temaşevanan spasiyek taybet ji bo we ku we li me guhdar û temaşe kir ta vê klîkê. Ta careke dîn her şad û bextewer bin. Zor spas. Spas.